Gelê guhdara ez ê vê çêroka he bêjim ser çêroka işq û evînê, evîna dilan, ser jiyana heyata însana, ser jiyana xweşiyê, heyînê û dilovaniyê. Ez ê vê çêrokê bîjim. Înşela seyircî û guhdarjî wê jî memnûn bit û wê kêfxweş bê. Gelê birayên hêja. Bîje rojekê patîşahê bajarê kê rabî ser xwe Zilamek zengîn e, gelek parê wî hene, padîşah xortekî hêja ye, dilovan e, bê jin û mal e. Rabî ser xwe ço dîwanxana vî zelamê zengîn bir mala xwe, fira şîveke çêkir, tê de şîva xwe xwarin. Bajar ji dibîje bajarê Hotkê. Bajarê Hotkê heyîneyîna vî zelamê zengîn heye, ev zelamê zengîn jî ji bo wî heyîna xwe divê xwe nêzîkî îqtidarê û patîşah û wezîr û etabira bike û alişvêlişê û ticaretê û heyînê gel hikûmetê bike û civatê bike. Ev xortê heje Wextê ço mala vî însanê zengîn, şîva xwe xwe berê xwe da kir wextkê qîzekê ho di derî re derbas bî ço di oda dî de. Çavê wî li bejn û bala vê qîzgê ket. Qîzikê pir xweşik e, pir bedew e, bir jîhatê û bir beketiye. Wextê dilê wî dî dilê wî kete vê qîzgê. Qîzgê nas nakir. Çi reng e? Exlaqê wê, evîna wê, jiyana wê, heyîna wê, neyîna wê, hema got bavê wê, ev qîzik ya te bî got belê. Got ez telabê talibê vê qîzgê me, tu qîzga xwe bidî me. Got ser çavê min. Hema rabî qîzik dakî. Ev qîzga he xortekê feqîr Hejar û belengaz, gelê namûskar û şerefkar e cîranê wan e. Ev qîzgah e, evîn û evîndarê vî xûrdê feqîr e. Berê xwe bidinê çi bela hate serê wa, bi jiyana wa têk ço, hizûra wa nexweş bî, talan bî wêran bî. Dibîje heft roj û heft şêva dihol û zirne ji xwe re danî. Evî însanî çi kir? Wextê çit û da xwe tê ev keçgahe ne mehdê xwe lî vediket, ne keyfa xwe jê re tînet. Wextê pişta wî dikevitê hêstirê çava dirîjitin. Bîjo rojgê evê pîregê gotê vê qîzgê gotê ey padîşah got belê gola xurtekî cîranê me ye. Gele feqîr e, ez dixwazim tu wî bînî bêxî îş de jiyana wa ji bibe. Ev jî evînê dilê wê ye, divê bibe nêzîkê wê. Rabî ser xwe anî îş da gil xizmetê malê de dikit. Wextê ev keçi vî xûrtê dibîne, welî geşit bi weyî gulekê lî tê. Patîşah dibîne, weyî gulekê têhn bibe qurmiçitin. Heyvgê do siya û çara ço berê xwe da gê têkiliyê vê keşkê vî xurtiyê têde heye. Girt. Got were kaş min re bêje ev çi ye? Ez patîşa me. Zengîn im. Hikimdar im. Got ey mîrê min. Min îş mîrîtiya te nînin. Patîşiya te ne. Min evîna xwe divê. Ez heş evîna xwe dikim. Jiyana evînê dikim. Min ne mîrê divê, ne ne mîr, ne amîr, ne şêx, ne mela, ne hakim, ne sawcî, ne beg. Ez dixwazim evîna dila. Ez naxwazim mîr û bega. Te xêr e. Rabî ser xwe her du girte qeyd û zincîrkê avêt hefsê de. Ana yasangê çêkê emirkê di bajarê Hûtkê de. Çend pîregê tî de emirê derê xist yasangê çêkê timama bikuje. Got ez yek pîregê di bajarê de nahêlim sax keç û. Jin. Zilamekî serwext, zilamekî tecrübelî wezîrê babê mîr e. Birê xwe de got evî kerî çi kir? Bi lez û bez ev zilamê heji hate dîwanxana mîr berê xwe dagê ho berê xwe dagê wezîrê babê wî hat hurmet û rêz dagê got kerem ke Hula rûnişt ket û saeta got. Got ey mîrê min, got belê. Got ev çi ya saeta derê xistî te ferman kî ser jina. Got wellahî ez li vê jina nahêlim. Di vî bajarê de belê. Got ez ê pirsyarekê ji te bike. Got ê kerem ke. Got tu cana aşiq birî? Got nexê. Got evîna te çêbiye? Got nexê. Got evîndariya te çêbiye? Got nexê. Got lê çi tişte te çêbiye? Got welleh ne aşiq bîme, ne evîna min çêbiye, ne jiyana min çêbiye. Ez mîr im, hikimdar im, hema ev bîje çi biyê wey min bed. Got mîrê min ne feke mîra, feke eşq û evîna dila. Ez ê ji te re bîjim tu guhdar bike ser jiyan û evîna dila. Got dê kerem ke mam. Got zilamekê dî ji wey te, mîrekê dî ji wey te. Hij qîzekê ke wey ji vê jiyana tu ketî tî de. Navê vê qîzê ji Xezêmê ye. Xezêmşor ye. Xezêmşor çi ane hûrgî ji bo hûrgê cenetê ye. Tel hewda Kewserê daniye li nêva meydanê daniye. 25 qulgu bi jûk al ve cotê memkê xwe dixetîne. Wextê avê dive xwe pêlpêlo kevisin dike. Wextê bêhna cotê memkê xatûnê heret. Însana ew însanê heft sala tewbe û elem û qansêr laşê wî de hebe hingî nexweşî laşên de qurmê simbîlê dî hindek. Ev yê heje ev xezêm ji xwe re anî. Xezêm ji evînê gidiya wî heye. Hişmîr nake. Keçik 16 salî bi darê zûrê anî xwe re. Bavê keçikê jî zengîn e. Halê wî jî pir xweş e. Xortekê hêja li be ketiye. Lê ma evîn e. Jiyana wê ser evîn e. Ê vê xezêmşorê çi kir? Taze guhê xwe bidinê gelî guhdara. Bêhna hewatang e ya gotbêja fira ye, lêlê ye, lolo wa pê tin. Berê xwe bidinê wê kure zerbê wê kure derbet. Bîji sala vê qulupî ev xezêma he Xwedê zarokê dagê, Xwedê kurkekê dagê. Bî xwey zaro. Bîjê şevekê kete direngî şêvê dorê saet dazdehê şêvê ev qîza heje kete xewê li xewn û xiyala xwe de ser jiyana xwe ya evînî û evîndariyê xiyala xwe derbas kir. Wextê ew evînê xwe çûn ser kaniya avê. Wextê diçan çûlê. Wextê diçan gerê. Ev xewn û keder û kulên he kete ser dilê wê, hate bîra wê, wê di vê xewn û xiyalê de derbas dikitin. Bîje ev kurgê heje birçî bî girî û girî û girî pir girî. Xezêm nerabî got xesiya he lê heytan xezêm got xezêm ji dil da xwe rabî ser xwe. Xezêm çane berî bingehê wê hemî giharê zêrê heyderî ye. Bije welî ji hişk ji kerp rabî ji kerba dilê xwe. Ji Ezîzê hevîna xwe cigê mehdig bir û anî. Xirrînî û gurrînî û mirrînî kete vê mehdgê. Giharê zêrê Heyderî tu dibîjî qe eskerê karwanê bazirganiyê Elî Paşa ne. Got wextê xirrînî û mirrînî ketê Got milet holê hemî şiyar got ya Rabbê em sed defa subhanallah ji barê keremê re. Ev çi ye çi bûye hina got willa dewrê wê xir e wê xir zeman e. Hina got na willa hespê Mehmed Begê Cizîra Botan e Rabê tewil û tewelxan e. Hina got na willa pezê Memê Şivan e. Hina got na willa ez qirpîn ya eskerê Elî Osman Paşa ne. Hina got na willa xirîn û mirinîya Teyarayê Frans û Eleman e. Destgirtiye vê evînên vê got na wila evîna min, xezêmê rabî ser darê lendanê. Ev xirînê mirînê kete berî bingehan û darê lendanê û berî bingehan e. Ev qe xirînê kete darê lendanê xezêmşorê. Welîş hişk û çerp têjînet. Ey birayê delal, berê xwe bidinê wê çawa bit. Destgirtiyê vê evînê vê rabî berê xwe da gê got ey hosta malaş mala wê de hosta hino wê li tê de. Belê hosta wo hosta karo. Tu xezêm gê çêkeş xezêm şûrê re. Tu vê xezêmê nedane nede kure û kurexana nedane ser sedana nedanî gê ser çarkuçana. Tu vê xezêmê şûna sedana dane ser çûkana. Şûna kure û kurexana bide ber pifana şûna çakûçê danigê kulmana. Vê xezêmê serî berde ji dir û aqû du binî berde şi mercana her sê rojê îda haciya hêdî hêdî bigihîne li xwedana. Evî hostekarî ji çi kiriye? Ev xezêma hewelî ji dilê xwe re çêkiriye roja îda ewil xezêm gihate destê xezêmê de. Wextê vê ev xezêma hedî Ji keyfa dilê xwe re zanî evînê wê jê re rê kiriye. Ji işqa dilê xwe re xezêm ê xiste dirfna xwe. Pirpirgê xezêmê ser lêvê de şor bûye. Xezêmê got ey hûsta û hûstekaro, ji min re bêje heqdesta te çi ye? Hûstekayî got belê xezêmê xezêmşorê. Heqdesta min ji Ramîsanê ji berî bingihan e. Got ey hosta û hosta karo. Ramîsanê min xifşê min xezalê min torê min ternanê min şêrînê min ciwanê. 1500 liv zêrê Osmalî ne. Sed gamêşê li nîran e. Sed devê li baran e. Hes sed hespê li zînan e. Du stirhê keran e. Di kut şîrê teyran e. Ramîsanê min li bedilê lawgê me erzan e ne giran e. Tu mayî xezêngê tu ji min re çêkî berê xwe bide evînê çiqe giran û çiqe evîn e dikim. Ey go bira go evê evîn kî ye? Go ji vî malmîratê mîra. Çawa ev qe xiyane li vê keçikê kiriye neda evînê wê. Fekê ev mîr fermana jina rakiriye. Yê dibîje ev çi xiyanet e û çi zalim e ev mîrê he ne dîn e ne îman e ne wijdan e. Ev çi mîr e vê xiyanetê dike li evîna va dikitin. Got ey mîrê min vêca ez ê ji te re meseleyekê dî bîjim. Taze guhê xwe bide vê meselê. Ê got mîrê min ez ji xort im, ew wezîrê bavê te me. Got deh 15 sal ço Xwedê zarû neda min. Xwedê kurek da min, kurê min heft heşt salî bî û min rê kir medresê, mektebê. Got rojekê rojê Xwedê ne. Got ez îvarê direngî merxa min derê dîwanxaneyê girt, ez ketime kûlanê û ez ê qesta mala xwe kim çim. Got wextê min qesta mala xwe kir û ez çûm. Min berê xwe dage serê kûlanê zilamek li hespekê kafira siwara însanek qayîşpîç kiriye. Devê wî çavê wî hemî girti ev çavê wî dixwe. Demace gal destê wî de li pîşiya min sekinî. Go ey wezîr, go min go belê. Go bikeve pîşiya min. Ev kelîme erebî ye go sala nemal Mihemed wahid may xilis. Go tu xwe biqeliqîne li vişte û zarokê te nehêle ez te bikujim. Go ez ketim pîşiya wî vê kulanê de birê vê de anê em çûyî destrê mala êkê zengîn. Êkê zengîn çawe ne? Zengînê bajarî ye. Evî bajarê he qesê zengîniya wî heye hikûmetê ji dewletê jî himbe wî pare nîne. Got hikûmet wal destê wî de. Got wela em deriyê hewşa wî de sekinî. Got çik ku xweş hespî peyar bê li xaba hespî kire destê min de. Got Quran tu birevî ez ê ji te bikujim mal de û jina te jî bikujim. Gola sekinî got ço mal de got tirpo qirpo tirpo qirpo tirpo qurp. Bir demanca berda min dî hat ew zelamê hewqa zengîn wê kuştî serê wî jî kir li beligê min da. Got tu vî xwêrî kurê xwêrî vî saybabî nas dikî? Got min got wele nas dike pane zelamê xwedî dewlet ya li destê wî de. Got ez jî zane dewlet ya destê wî de. Wela çip hespê xwe siwar bî got bikeve pîşiya min. Got ez kete pîşiya min bajêr derkete qedergê çoyî bî teraş meraş em vê nêv teraşê re çoyî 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 got em gihayê erdeke piçkê rast teraş meraşa got wela ji hespê xwe peyar bî hespê xwe wê dê ve girêda got min fekê wê dê rastî ge efet ke tirbeka li wê dê çêkirî. Mar bîr jiya li wê dê, tavre jiyê li wê dê. Tirb hazir e. Go wezîr, go min go belê. Go ev çi tişt e? Go min gola tirb e. Go min gola tirba min a çêkî. Go min dît çip xwe avê tirbê de. Go wezîr, go belê. Go veşte re demanca min. Min bikuje, vê axe rada ser min. Here mala xwe. Ti kes bila nezanit ez kî me û te çi kî ye û layê çi bîye. Gum go wellahî ez te nakujim. Ez derdê te nezanim. Derdê te çi ye, tu kî tu çi kes î. Tu dikarî min bikujî lê wellahî ez te nakujim. Derdê xwe ji min re bîje ez ê hingê an te kujim an te nakujim. Gon bi dî dest avêt neqebûşa xwe ji ber çavê xwe devê xwe vekir çi vekir subhanallah ji Xweda re qîzekê geweyê hûrî ji bo hûriyê cinetê heta ji qulqulga cinetê li hewda û keserên li nêva meydanê daniye. Pane ev însanê heft sala elem û tew bi qansê nexweşiyê ji te bêhna cûtê memkî xatûnê her tê hingê ismê elam tew ba laşê wî de namîne. Go destê û girî ke. Go min go derkeve keça min derdê te çi ye? Go ey wezîrê min el bextê namûsa te min bikuje min xilas ke bila namûsa min ez aîlegê feqîr im lê e namûskar im. E aîleyege feqîr im e onurlî, gurûlî, şerefkar im. Min onura xwe gurûra xwe ji dinê hemiyê xweştir diye. Evîna min ço ez pî evîna xwe ketim. Evîna min ji destê min derê xist. Min ewda xwe vekir tu min xilas ke. Derdê te çi ye? Got wellahî xortekî cîranê me bî. Em her du ji malbatekî feqîr bî. Ez wî xortê re bîm evîn ew ji min re bî evîn. Got me vê kire evîn û jiyan ke em vê kire zewicîn. Got me fekil vî bajarî de îş wê heyî. Got me mala xwe anî vî bajarî de. Got em ketî te mêrê min, zilamê min, hevjîna min di çi fabrîqê dişixule tu îvarî em tê de ji xwe ve pênc şeş heft heyî ve ez anîm û ve pênc şeş heft heyî ve mêrê min vê fabrîqê de dişixulî. Got rojgê roja îdê ye. Got patron jî got îşçiya çend hezar îşçiye got herêkê yê xweyî jin û zar û û xweyî aîle bila bîne pazacê marketê. Tişta bivê ez ê îdana wa jê re kirim. Gola zilamê min ji destê xwe kire destê min de û me berê xwe da em çûyê marketê. Got evî zelamê he got ji xwe re bigirin hediya hediye da me bilav kir. Got sirre giha min çava çavê vî sebabî li min ket got wê hespe fehl hirr jî min got dilê wî kete min dilê wî li min xerabî. Got wela ço tiştên taze û gelê tişt anî. Got min hêdî got got hevjînê xwe em tişta nabî. Dilê vî sebabî xirab e. Em ti tiştî nabî. Got me ti tişt qebûl nekê em zivirî hatî mala xwe. Got vî sibehî nîr vû got min fekê ev zelam di çetên xwe ve hatin dergê min de. Sindoq ha hinde anî. Min fekê sindoq vekê zêr û micehro pirlanto elmasa li ber min vekî û danî. Got ez ê va qesa bidim te, weqa dî weqa jê tî. Ama tu ji min re bijî erê. Got min got ey lavê delal. Tu çend mal varlixiya xwe bidî min. Ya patîşah ji danî ser, vê dinê ji danî ser. Tu nikarî evîna dilê min bikirî li pera û zêr û micatin. Evîna dilê min heye. Işqa min heye. Ez di evîn û işqa dilê xwe de ez zilamê xwe re bîme hevjîn. Hevjînê dikim. Qe li malê dinê tê kirîn. Işq û evîn nayê te kirîn. Bila kes. Nebîje ez ê eşq û evînê kirim. Got vî zelamî zêrê xwe bir û ço mêrê miş îş derê xist. Rabî ser xwe çi kir? Bajêr de îş hemî qepat kir nehêla ti kes mêrê min şixte. Û dikan jî li ber me yasax kir. Got me xwe haziliga xwe kir, got me gamê ji vî bajarê çêbî. Got ola çetê xwe anî teng û hevjîna min kuştin. Şirîkê min kuştin, evîna dilê min kuştin, agir berdan dilê min. Got min rabî çi kir, ez jî mecbûr bî ji evîna dilê xwe re. Min ew kuşt, min evîna dilê xwe întiqama wî vekir, ez hêvî dikim ay wezîrê delal. Tu min nêxê destê polês û kuştkin axî de, vî patî evê namûsizê fabrîqatorcî de, bila namûsa min binpê nebit. Got wextê got ga agir ket dilê min. Got mîlaka min şewitî hêstirê xwe negirt çavê min. Got min got derkeve keça min derkeve. Gole min derê xist min bir mal. Got min got pîrega xwe got min got tu zanî çi hal û mesele ve. Got pîrega min got ne rê basît e. Kurik me yê heyî biçûk e. Me yê rêkê me tebî. Em ê bi nifûsê me qeyda xwe de çêkî em ê bikî keça xwe keça me. Got me ji rabî ser xwe kire keça xwe. Îro keça ya di mala min de got kurê min jî nizanit ne xewa ne. Got ti kes vî bajarî de nizanit ne keça min e. Got ey wezîrê min, ey patîşahê min. Got nefeke mîr û wezîr û patîşah began, nefeke şêx û mela, nefeke hakim û sewciya, nefeke Însanê zengîn feke evîna dila. Hin jin jin in jiyan in, evîna dilan in, melhema ser lêvan in. Wextê tu ne di evîn û jiyana xwe de bizewicî, jiyana te kulga ser lêvan e. Got tu ne di jiyana xwe de zewicî, tu ne di evîna xwe de zewicî, tu di xiyanetê de zewicî, te ev xiyanete hakiye. Gola vî wezîrê vî padîşahê heji çi kir? Bang heyeta xwe kir. Ev ana yasa he guhort. Ev her du însanê hej hefsê derê xist. Sê roj û sê şêva dihol û zana jê re dige dawet danî berda û jiyana we peyda kir, kirin hevjîna yek. Rabî ser xwe ferman ser jina rakir. Got çi însanê xiyanetê li însangê bike li hevjîn û jiyana wî bikit, got emrê wî îdam e ez ê wî îdam bikim. Got ey wezîrê bavê min got belê. Got ez dixwazim tu keça xwe bidî min. Got padîşahê min encix ez holî dim te. Tu bibî keça min bibe hevjînek, bibî eşq û evînak ez hingê dikarim keça xwe bidim te. Got rabî ser xwe, min padîşah gel xwe bir mala xwe. Me şîva xwe xwar, kurê min ji zilam bîye, xort bîye, 20 salî bîye. Wê rûniştî. Got min got jina xwe, min got te keça xwe, min got te kurê xwe. Ev mîr e. Te re hevjîniyê dixwaze. Got keça min gotê ey mîrê min. Ne mîr be, ne beg be, ne hakim be. Ne wezîr be, ne patîşah be. Ne hakim be, ne qral be. Evîn be, evîna dila be. Ezîz be, ezîze dila be, merhema ser lêva be. Min evîn divê, min ti mîr û beg navên. Got bila min qebîle ev evîna he. Got tê fermana însana tu hêdî wê fermanê narakî. Çi însanê hiş evîna xwe bikê tê ji we re alîkar bê bi soz. Got çi însanê xiyanetê bikî tê wa însana ciza bikî got soz. Got tê birê min bikî wezîrê xwe yê milê rastê ez ê ji te re bikim. Got min ji rabî keça xwe lî mehr kir heft roj û heft şêva dihol û zirne jê re danî. Min daweta wî kir, çûn ser jiyana xwe, hevjîna xwe, ser keda xwe, ser heyîna xwe, ez ji wê dê hate, rehmel dêvavê guhdara, Xwedê ji hewe razî be, gelê guhdarên ser ca Wextê hûn bizewicî evîna xwe re bizewicin. Wextê hûn ez te. Tehdayê û zoriyê li kesê nekin, ti nexta nastînin, li zêr û zeynetê malê dinê evîn nayê kirîn.